Dişevên dirêj û bêdengên zivistanê de li ber sobeyên xwe yên germ û li odeyên nîvronî Kurd lîstikek dilîstin. Dilîstin çimkî niha hatiye ji bîr kirin. Werin em binêrin bêka ev lîstik çi ye. Dema ku dibû zivistan ji ber ku karebe tune bû, bi şev piştî nimêja eşayê hundir bêdeng dibû û sebra xelkê malê nedihat. Ji ber vî hin lîstik derketin holê. Yek jî lîstika kizîr û mele bû, ango wezîr û mele. Lîstik herîkê bi sê kesan re tê lîstin. Çimkî divê yek bibe mele, yek kizîr û yek jî kesê ku dêkutanê bixwe. Belê, kesê ku di lîstikê de têk biçe, bi qayîşan lêdanê dixwe. Lîstik jî bi kifrîtek tê lîstin û kifrît tê avêtin. Eger ku kifrît tîk were, ew kes dibe mele. Eger ku li ser teniştê were, ew kes jî de wezîr. Eger ku tiştek jî neyê, ew kes jî lêdanê dixwe. Lîstik bi vî awayî ye. Gelo li cem we jî ev lîstik heye, li şîroveyan binivîsin.